Belê gelê dost û hevala, xwîşk û biran, hêvîdar rewşa we tevde xweş bê em gihane nûjdoreke nû. Nûjdera me nû çi ye? Ferîq qîrekî ji yê Êzidîya ê Şingalê anî ser ziman, got Şîxadî sihirdar e, ev tişt em înkar nakin, em rastî dibêjin û em jî kê heyne mîna feqîr em dibêjin, ev tiştê ku feqîr anî ser ziman bi rastî ye, ev tiştê ku Şîxadî Akiribû li serê miletê Êzîdî, bi rastî jî kê ji ereba û ji erf û edetê sedê misilmaniyê aniye û ji hedîsa wan jî kê gelek tişt hene. Gelek tişt hene jî kê me neanîne ser ziman, pêşeroj wê werin ser ziman, ji qewlê wan ê werin, gelek hene dibêjin ne ji qewla hatiye, belê ji qewla her tişt hatiye 700 çêkirin û em vî tiştî jî kê em ê serrast bikin pêşerojê û em bes em dixwazin guhêdariya ê feqîr bikin, feqîr çi dibêje? Feqîr bi rastî jî kê tiştekî ne ji xwe ber gotiye. Ew hemlndarê Êzîdiya ye, ew ji paşerojê xwe tev de jî kê di 700 de derbas kiriye, heta ev tişt jî kê îsbat dikir û heta jî kê îro aniye ser ziman. Ez dixwazim ku guhêdariya vî mirovî bikin, lê gerek hûn zanibin ev tiştê ku dibêjê ne ku ji Ji huriyeta dilê xwe dibêjî yan jî kê ji qehr yan jî kê ji nebaşî bêjî. Ji rastiyê bêjî ji ber ku ew daxwaziya wî ew e ku miletê Êzidî bi rastî jî kê zanibê ku hatiye şaxekî şîxê şaxê îslamê kirina û bi ser rêya îslamiyê kirina. Bimînî xweşiyê xwîşk û hevalê me Ezê jî delal û pêşerojê we ez hêvîdar im ku bi xweşî hûn derbas bikin û bi rastî û guhê xwe negirin ji ber rastiyê, ji ber ku Îsa Mesîh Xweda çi dibêje, dibê ê ku rastiyê de bimîne rastî wî azad bike. Silav û hurmet ji we tevera guhdar bikin çi dibêje feqîr bimîne xweşiyê de. Çaxê Şîxadî zilamekî şi'erdar bû. Şîxadî kerameke Şîxadî nebû. Şîxadî gote êzî go wera, go wera wera vê derê xanekê çêka alem salewaqat li kera swaret bû li qantera li bergîra li hespa swaret bû hata hata elalişê Şîxadî hata egêlî vêca xilmetkar belengaz bûn û xilmetkar tehde nedikirin, xilmetkara qetil nedikir, dijminatî nedikir. Şîxadî tiştê bi seher pîşî dikirê hemûa Şîxadî sediqand. Şîxadî ehterafê bi Şîxadî nakim van destketê dibiya û dibêjî jî nakim û bila xêravayî hevhaftî babî xwe ve bêje me ka Şîxadî çi ye. Binê Şîxadî çi ye bila ji min re bêje. Zanî feqîrê me tiştê meselenî şexsî nebîjne yek û do ji ber me de hêt heyekî wisa tişt jî got nêtê me got ji te nebîne ku do yek û do bisekinînin tu ana. Mesela niha ez dibînim ez temam kim. Bisekin, bisekin. Bêje Şîxadî bin misafir mêre hatibû silav lê kir Ezîzo navê te mîra. Pa çawa Şîxadî bin misafir û mêre hatibû silav lê kir? Ji ber çi? Ew babê Şêx Berkata, Şîxadî Şamê hata, şerqiya kir xebata Şêx Şimso navê te mîra. Ew babê Demîre, ew daye bo Ribzîne, Şêx Şimso navê te mîra. Çima? Baş e, baş e, baş e ez ji te re bêjim. Ez ji te re bêjim pê bifikire û ev ciwamêr jî 600 û hinek agadarê min û te ne Xwedê ser ruhê min şade be. Ez jî galagal kir bêjim heka ez jî heq im wek ez nê heq im. Xwedê ser ruhê min şade be ez ê galgaleke qanûnî bêjime te. Ez bêje mesela Ev li wextê şîxadiye ha, ev li wextê şîxadiye. Ez bêje amîn amîn Alley tebarek li didîn Şêxê Hesen Xaliqîn Amadîn û Babadîn Şemsedîn û Nasedîn Sul binê. Vêde guhê te lê ba. Ez bêje Sultan Şîxadî tac ji ewil heta min û axirîn. Heq elhemdele Rebbil alemîn. Ez dibêjim malê heta malê ez şêşim naxwe ez şêşim ez şêşim ez dixwazim ez dibêjim malê heta malê şêşim dixwazim xwedan sêqalê xwedan îmalê ji derecê heta bi derecê dest û damanê şêşim siwa bin şûna kabetele hecê çave heta bi devî nûra şêşim lê dikevî mêra meleka kerme nahêle binivî seyrê heta piya Ya Rebî te min neqisand li ser devê van riya me şêşim sêviya sibe şêşim dida beyana navê dikane şêşim aleyh selam da 14 debekê ez Osmana. Nûr nûrê zeriqî Melek Ebrîn ber tefiqî Sibhan ji navê te xaliqî Ev hingî Melek Heyy el Qeyûm li ber ew bû. Çaxê Şîxadî hed û sed danîn ev peyva xelet. Ez te hemû a ta ev peyva xelet bû. Ev ev peyva xelet El heftîh û du milet kirine dijminê ma. Bin vê peyva xelet em nizanin ji çi re, cina re ya, ji kûçka re ya, ji kera re ya, em nizanin ji kê re ya. Elmuhum û ev peyva xelet ji dînê we re Şîxadî ev galgal go û êzî go. Ev galgal ne ji me re ya. Ya ya ba em ê çawa heftî û du miletî kirine dijminê xwe em ê çawa nêv eyşin wê daka me nîn, wê jina me nîn, wê wê mexwîna me vexwin. Çawa? Yanî çawa? Çawa femû dijminê me ne? Şîxanî femû kirine dijminê me? Yanî çawa? Ha danê te qebûl dika? Ew ne ji me ez ne ji me re bû, ne ji me re bû. Ew ji ne re digot, ji ne re digot. Ew peyva iş ji ne re bû. Ji ne re bû, ne ji me re bû. Ne ji yekî Tawisî Melek nediya. Kitekî Tawisî Melek nediya. Kurê filanî bû. Evêka kurûwê wan çêbûyîn, rast e bi keremê çêbûn ji xwe ber li kêf û wan re hatin ya mesela zewicîn weke xelkê û alemê. Birayê me çi bi şerê zewicî a bi Xwedê ev cixareke tûtina kersê ya bi Xwedê dabê ta Ev tûtina kesê min ji wî xweştir e. Dua wî nan miba. Ê zewicî karibe nîhandinê bika, dua wî nan miba, ew ne sehabekî min e. Ê ê bikur, ê ne zewicî, ew dua wî li me guhdar e ba. Binê ez te re bêjim. Niha heqîqet tu dibêjî Qasim guhê xwe bide galgala min mala ava o. Ev galgal hemû faşil e, faşil e. Ev Rebbil Alemîn ev nûra Şêşims çêkir, ev nûra Xwedê çêkir, ev nûra Xwedê, nûra Xwedê ya. Ev nûra Xwedê çêkir, em bi vê nûra Xwedê rizqê xwe dixwazin, ev nûra Mele Ferxedî çêkir, ev bin fexr û şems û fexr. Ev nûra Xwedê çêkir, nûra Mele bin Şê Fexrê Alim, ev Şê Fexrê Alim em dibêjin li ba Xwedê ya. Ez dibêjin ermê, emlê, ilmê esmana Yanî dahirî erda bû, ilmê erda hilgirt, dibêje em çûna esmana. Mela Ferxedî dibêje ez ê çima esmana, elmuhum heta heçheçkê ez nikarim ji te re dilêj bikim, nikilê xwe tê de kir û gote çend ilm hilgirtiye û gote çê Pirsiyareke me li vir de heye, ji ber hûn hemû dibîjin li ilmê Êzîdiya de hûn hemû dibîjin ev heyv çavê Mele Xerfedîn e û em dibînin kewkebeke alem e li ser e wî çine ser û kewkebeke weke erdê ye mesel çilo çavê Mele Xerfedîn e me dît ji me re çilo vekî. Ev kî ye? Te ji min fîhm kir? Birayê min o ez te re bêjim. Binê. Kitte kewkebe nîne ez te re bêjim elle bi îradet Allah. Îradet Tawus Melek. Reîsê kewna dinyayê Tawusî Melek a. Ev nûrê Xwedê, ev nûra ev nûra ev nûr derdikeve kevanê kesk û sor çêdikin, biraqa çêdikin, zinzalê çêdikin, mala dibine mîratê û bajara dihedimînin ji nûra Xwedê, Xwedê ilm dide wî vê nûrê û dibêje vê nûrê biraqekê pê ve bifecirîne hemû bi îrada Xwedê, ev nûra Xwedê ye, ev heyva û ev roj e, ev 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 miqedesatên me ne. Bes miqedesatên me guherîn, guherîn bi kotekî çawa DAIŞ hat keçik û jinê me birin. Çawa DAIŞ teedel keçik û jinê me kir, zarok hevsalî îxtisab kirin û kirine jin ji xwe re û bi kofî kirin, Şîxanî jî wisan me kir û Êzî jî wisan me kir, ev nebû û bêbextîn me kir hemû hemû koçekên me nikarîn guna bipeyvin Lalişê îbêdet kirin şixulê wan çilexane bûn, şixulê wan çile bû, Şîxadî zilamekî şi'erdar bû, Şîxadî zilamekî fenan bû, zilamekî ew bû, mala me bire mîratê û û gunê me jî kir Şîxadî û babê Şîxadî ba û ehterafeke Şîxadî nakim û dua Şîxadî nal min ba. Û dua Şîxadî nal wî jî ba ê hesab min dika ê heq ê galgala min cewaba min ne cewibîna ka binê Şîxadî çi bû. Ka Êzî çi bû? Êzî bin Miamiye Muawî kurê Sufyan bû wê haya erebana Êzî tijî zilqên kevokaya li Şamê ye. Deqê bê xwe bêje min. Zanî feqîr pirsyarê êd meselê cemaetê jî têne kirin dibîjin mesela a a van weke vê gotina te ke dibîjin te dî gelek jî dibîjin dibîjin şîxadî kefa kes pêşî girê tê û kefa kes me tiştek jî fîhm nekire û kefa kes çi bû meselen dewe lexde. Ê kuro ê kuro ew ew Rebbil Alemîn ew ê îlahî ew ê Xwedê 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 em nabêjin kitekî dî Xweda ew ê Xwedayî ew ê Xwedayî bê şirîkî bê heval ew reîsê kewna dinyayê Xweda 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 ê me ye Xwedê ê me ye ew ê reîsê kewna dinyayê malika ilmdarê me li mîratê biba. Zanî çima? Me nave ser terîqega heq. Terîqa heq. Heke çaxê tu çûyî tu ji mala xwe te terakeke lingê xwe dikir û tu çûyî te digot sibar xêr cakê ev pirs çi ye ev pirs çi ye çima te nave ser pirs digot Xwedê da çi bû pirs naye gotin gunha wir çawa ez ê bêjim baş e baş e ez ê galgalekê bêjima te Heqîqeta wê galgalê Xwedê şahid, Xwedê şahid. Sed rehmî Xwedê li gora Sîno, Sînoyê berî, Sîno yê berî, gora Sîno va, Sînoyê berî, Berkat, Berkat, Kurê kurê derwêşê dir bû. Na kurê dirbo bû. Kurê dirbê Sîno bû. Sîno dirbo birayê de bûn. Bela roja dirbo mirî kûçka heşa hezûra te ketê kûçka xelef elana vê gwîzeka min girti bela heta niha avaya dewsa awê wê devê wê bela gwîzeka min de xweyaye. Li mala Xelef Edlana piştî Xwedê feq kir dirbo vêşartin ilmuhum min gota Berkat min got Berkat no ev çawa ye Berkatê Sîno ê dirbo min got çawa ye got Allah got Allah Allah wekîlê Xwedê ye Min got çawa Allah wekîlê Xwedê û? Min got cake çawa Allah wekîlê Xwedê? Allah çawa Allah bû wekîlê Xwedê û kê derê Allah bû wekîlê Xwedê? Got na got tu nizanî got Allah sebeqekê tê Allah wekîlê Xwedê ye. Êdê birayê min o. Heke Allah wekîlê Xwedê Allah nîne. Allah nîne. Xwedekî me nîne. Heke Allah wekîlê Xwedê ye. Veca feqîh. Belê. Belê li dinê dizanî nuha hat bi hesab re'yê şebabê û wê êzidiyat ke nuha dibîjin dibîjin ev tiştê nuha meselen me fer kere me gil hemûkê de nedît dibîjin em miletê Tawisî melek in yanî tiştekî heq e jî ji ber wextê te dî me hemû xwe bêgune bi xwe bû wê xwe vesbart û te dî hatin xwe bû wê me hemû fecirandin û ew kirin û Vêca hereke ji me êd xwe rast dibîje. Mesela em dibîjin êd me kerem in. Hindî û kevirnaçe û bûkin a dibîjin kerem in. Nizana kê ji me rast e. Baş e. Wa Qasim. Qasim. Wî tawçî melekî reîsê kewna dinyayê ye. Binê. Niha digotin Şêbil Qasim, Şêbil Qasim. Ew Şibil Qasim bû Hisên kuşt. Husên kuşt, a qasî van tizbiya e'terafeka min Şêbil Qasim jî nîne. A Şibil, Şibilî şemirî bû, bavê çilo tu jî vewa. A Şêbil Qasim, Şibil Qasim bû, ew ew bû, ew bû. Ew kuşt, wî kuşt, wî kuşt, wî kuşt. Qesdê min, qesdê min Şêbil Qasim evê Êzidiya û êwa ewê hey tu dibîjî wî Ereb bû şemirî bû, vê awa çawa? A a a wî kuşt, wî kuşt. Ez dibêjin Şêbil Qasim bi revî û baz da ji ber şemir hate çiyê, li çiyê hate kuştin binê kê kuşt, vêne digotin dikarê bi xêrê Şêbil Qasim ba bê mirada ye, got Şîxadî kîdê ji dewse xwe. Ê de ne dua wî li me ba û na Şîxadî li me ba û na Şêbil Qasim li me ba û Şîxadî û Şêbil Qasim dua wan na li me ba û em hêviyeke xwe ne jê bikin. Û ew Rebbil Alemîn mala wî bo mîratê ev tişt li ser me waqe kirî, ev tişt li ser me rizmî kirî. Şêx Romî çi ya? Li beşta qanûn de de Şêx Romî Şingalê. Şêx Romî çi ya? Şêx Romî Şêx Romî çi ya? Bes bêjim Şêx Romî çi ya? Hê? Hê? Niza. Înan e bêjim ev li beşta qanûnî de tê çaxê sifrê datînî. Şêx Romî Şingalê, Bo Qetar Baba, Hesin Mama Hesin Deda. Ê ev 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 dizanî Qasim kesek nîne Xwedê netê Xweda yeka Xweda yeka. Çaxê Xweda tu dayî tê medh û sena ji Xwedê re kî, tê ebêdetê ji Xwedê re kî heta tu nemirî û tê te nane xwar haka Xwedê xof avî de dike te baş e ev Ewropa hemû bêje min kî jê kî jê bêje bi xêra Xwedê tu tiştekî dim 101% ev tiştê jî din jî bi xêra min cê xwe din roja çarşemê din binê roja Roja çarşemê din el hêl el çarşemê din van xêra din. El çarşemê xêra mijê xwe din. Xwedê heke vên xêrekê bikin ma xêra mijê xwe dikin. Xwedê ehterafekê bahtinekê nakin. Xwedê ehterafekê gelekî bi Xwedê nakin. Gelek bû bin dînê ma Mesîh Xwedê bû. Ew bin dînekî hebû. Bin Mesîh Allah Allah huwa Mesîh. Bana? Feqîr. Feqîr wextê ke hata gotî ji ber van te gotî dua van nal me bê û ji ber ke te êzidiya jî meselen nêrî nîvî ji êzidiya jî dibîjit meselen ev sehaba ew jî însan bûn doh hatibûn ne ji mêj de ye û meselen meqsedê te jî fîhm dikim gelek jî ke te ji te fîhm nakin meqsedê te tu dibîjî tu dibîjî ev ê dîtir hemû beşer in û yek jî ne dîneke û ne xwişba Xwedê hatiye û ne yekî jî Xwedê dîtiye û û tu dibîjî hemû weka siyaseta hizba wan bû tu dibîjî êke heyî heq milyaket in milyaketek jî ê reîsê wan Tawisî Meleke miletê wî ne û û em Xwedê nas in û hew tu li vê derê bi tenê disekinî na. Bira me bes bisekin bisekin sewaleke ji te bêjme te ez çavê te maçi dikim û çavê godara hemû maçi dikim heçê î mewcûd be çavê wî hemû maçi dikim şir'a ma li wijdanê we heka Bekir el Bexdadî hat çaxê hatî hicûm kirî ser ser Iraqê ser Iraqê û ketiya axa Êzidiya da gote gundên me iqlîmê gundê me da. Heka Bekir el Bexdadî Bekir el Bexdadî got ba tiştekî nebêr ne Êzidiya û galgalekê nebêr ne Êzidiya û Êzidî miletekî her in û beriv Êzidiya neçin şixulekî me li Êzidiya nîne bi gora bavê min gotbûna Elaf Şerfedîn e. Walla walla got min ev Mahdî Şerfedîne hat. Kuro Bekir Bexdadiye malkawa ço mîratê siyaseteke wî ya vî o bigire. Ev Bekir Bexdadiye ev ne Şerfedîn e. Şerfedîn çi ye û babê Şerfedîn çi ye û ka Şerfedînê didwê û ka Şîxadiyê didwê ev tişt nîne ev Xwedê nîne ev hemû derava he. He. Leke bisekine şere bêjim. Bise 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 bisekine û. Ker nayê tu direvin ser kamîrê derînî. He? Ker nayê tu direvin ser kamîrê derînî. Êdî pavêje ha xelas. Pa xwedê ke kê nayê ez ez nabînim. Ev ev derava ha. Hım hım. Bigir. Ew çi ye bê? Ev derava derava. Ji çi re? Xwedê ke niha me Xwedê ke niha me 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 sê defter dane ta ke te divê tê bêjî tê çi bêjî? Te vê tê çi bêjî? Çar defter min dane te Xwedê tê bi te bêjî. Pênc defter min dane te tê bi te bêjî. Ev Xwedê ev hemû dirava, hemû ev ilmdarên me hemû min Xwedê dabê te madeke dirêv tê de heye ev hez bikê ve çelibîne. Tu çima rastiya dînê me nabêjî heymalka we mîratê çûno. Heka maka pê xweşkênan ser ser nuxta iş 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 û bes bisekin ez nabêjim tiştekî bisekin. Bisekin. Hadi başa. Feqîran ka tiştekî talî heye tu bîjî û ka nebe em ê yekî dî dafakin. Birayê min nuxta a min a talî ez silavekê te dikim û cumhurê te dikim û sêma çavê we hemû ka. Ez hîvekê ji Xwedê we dikim haka ev nûr ev nûra Xwedê derket Xwedê ev nûr çêkiriye ne ne kitekî çêkiriye ne bi şer çêkiriye ev nûr nûra Xwedê ye çaxê ev nûr deredikeve nûra a Xwedê dibêjin nûra ev ev em em êzidî dibêjin nûra şêşims ev nûr nûra Xwedê ye nûra Xwedê ye deredikeve hêviyeke xwe jê bikin ev rizqa çîn e çaxê heyv deredikeve ev jî heyv em dibêjin Şêx Fexrê Alim li ba Xweda bû, ev dibêjin bi navê Şêx Fexrê Alim derdikeve, dibêjin Nûra Melek Fexredîn. Em hêviya xwe ji Nûra Melek Ferxedî dikin, Xwedê û Tawisî Melek û ev nûr, ev mefera me ne, tiştekî me dîtinê nîne, hemû kilawat in. Tu xwedan û ma xwedan nînin. Çend temam hemû mirin. Ê mirî tehterefekê pê nakim. Xeberî çima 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 dibîjne we feqîrek şî xadî. Ipa ipa dibêje ez ê qend bî kurom ne feqîrê şî xalî ne ipa feqîrê şî xalî ne malka te ava bû çaxê el wextê temînî dêr el wextê temînî dêr qebîla a kurmanca hebû a şêxa hebû a pîra hebû a feqîra hebû el muhim her yekê qebîleka wî gundekî wî hebû. Binê bisekin heta me bika. Belê. Haka ez gotin emrê vî bûye 55 sal 60 sal Xwedê lazim e bi xerqe bibe. Çaxê ew feqîr bi xerqe dikirin kêr netat îzewicî ba ew feqîr. Kêr netat ew feqîr çi adeta dinê. Kêr netat ew feqîr bêxwedetiyê bike eşîretiyê bike. Kêr netat ew feqîr rexta bide pişta xwe ça xelkê bikuje. Ew feqîr Xelkê wî tavîtine ser Zergûzê. Ew feqîr heta sibehî sê roja li ebêdetê dima ew feqîr ew feqîr roja sisiyê haka lê nêrîbûne xelkê wî reş ba feqîrê bi xerqe dikirin. Haka xelkê wî nê reş ba rîha feqîr kure dikirin. Ez got birayê min tî kurmancî here nêv kurmanca. Tu ne feqîrî. Edê baş e. Şêva te bimîne xweş û gelek memnûn û xatirê te û silava li malka. Tu bi xwedekî peyva me yan tu jê qeerî tu jê neqeerî tu bi şîrê daka xwe kî. Êdî xwedê min tirsê dikir ku em tiştin gotin tu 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 min biha hêtikî talî derket vêje ema ez newîr min ji te biqeherim xwedê ger ji te qeherîm têyî min li vir bibehdilînî tawis melekî newîr min ji te biqeherim. Na na tu tawisî melekî na na xwedê şade ji te naqeherim bes peyva tiştê kêm te te dîtî li ba min bibêje. Ê tu zanî çawa her yekî bi şiklekî dibîje, herekê bi kêfa xwe ya. Êke bi vê wê meselen bi kê ew mu'min bê heçê vê pî mu'min nabê. Meselen zilam dikarî bîje yekî çir ra tu bi zora nayî meselen bijme te bi dînê min ew nabî ya bi ola min ew nabî ya filan sehabî ew nabî. Te meselen nuha îslam bîje îslamî bîje heçê heçê nekirime bi şîr kujin yanî ne heqiyek e. Qasim, bes sualeke dîtir rehmil babê te. Ilmê me dibêje, ilmê me, ilmê Xwedê dibêje, dibêje mêra meleka fesal e. Mêr û melekê di batinê ne fesal e. Heka ne fesal bin, Xwedê wê stûkirê de mêr û melekê di batinê bin, ne fesal bin û Xwedê wê stûkirê de wê stûkira wan nişkêne. Dibêje mêra meleka fesal e. Mêra ji dîtinê bawer e. Mêra ji dîtinê bawer e. Baş e, tu zilamekî eşayîrî, tu zilamekî adî, heke nuha alemê dawe ser pişta me û û tifinga li pê pişta me û sikendina mala te de min got be Qasim ez li bextê te wê min bikujin. Tu bi xwedêkî çar birayê te hebûna ew mesela du kurî te hebûna elmuhum o ketî bi tinê ba. Heka ji te hatba ma te hatbe kuştin te wê hêla ba ez bê me kuştin. Na em nedihêla. Na na tu bi Xwedê kî. Na na Xwedê û kara te ji me hatba min nedihêla. Ê te nedihêla. Baş e, bêjim ka amadî digotin Xwedanê tivinga belang tirrînî jê anî amadîn jî tirrînî jê anî kanî kanî amadî. Ka. Ka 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 Şêxman ka ka nizakî ka nizakî. Baş e hûn nizanin ev êzidî hemû êxsîr bûn. We hemû tirrînî jê aniyekî ji we topeka xwe berneda, tivingeka xwe te neteqand, ev hemû kilawat in, ev hemû derew e, ev hemû ne rast e, ev ev çend temam hemû hemû ne ji dînê me ne ji terfa me hemû hatîne ser vî tiştî hukm kirine li me. Hukm li me kirin, hukm li me kirin, siyaset li me kirin, rê ji ber me girtin, kotekî bi derewa bi bêbextiya nefsa şîxadî fen li me kirin û derew li me kirin, nehêlan bikene hedefekî. 72 milet niha binê. Heke niha 72 milet ev peyv got, ev peyv hemû dibêjin, hemû dibêjin, ne mesela yek nabêje, Xwedê cihû dibêjin, Xwedê filet dibêjin, Xwedê bisilman dibêjin, Xwedê çi şikil ba, dibêje kitekî dinya xera nekir xêr vê herfa iş. Herfa iş. Vê dinya xera kir, vê dinya xera kir. Vê de em bin o, Ele dînê me ye. Bab Ele ne dînê min e. Ele ne dînê me ye. Ele ihtirafekê ez pê nakim. Ele ke na gelek bi şerî agedar be ez ê min e ew peyv ji te re got be min e got be ew ne ihtirafê ez pê nakim. Ew ne dînê min e. Ew ne dînê min e ez ne sitirim. Ew ne dînê min e dijmin e ji min re çêka. Dînê min bila tiştekî qenc ji min re çêka. Bila dînê min tiştekî qenc î dost ji min re çêka. Bila sinetekî bike destê min. Fikirekî qenc bike a fikirê min. Bila ez karim tiştekî çêbikim. Bila keremekê bide min. Bila keremekê bide min ez van dîna bisekinîm. Bila qewetekê bide min, eqilekî qenc bide min, ez van dîna bisekînim heke rast e. Allah ev ne dînê min e. Allah ez ihtirafekê vî dînî nakim. Ew dînê 72 milet pê Bixelite ez ihtirafekê pê nakim. Ew jî melek jî naqeharim. Şêva te xweş û stêma çavê te û me.